ji destê mehruê, ez di nav pêlên evînê mame bê derf û kelek. Ez nizanim dê li ku dît min tu ey çerxa felek. Min dixwest biçme tewafa her du lêvên sorgulî, lê ketim nêv bend û dava her du biskên reşxelek. Perşikestî ez di davê, werdî ser hev werdibim, têne dil sed tîr bi hev ra, awirên çavên belek. Sohtina min cerg û dil, ahî ji destên mehruê. Min ji ber pêta evînê cerg û dil bûn wek pelek. Her kesê dil dî bi destê, dilberek şîrînekin. Dê di jînê danemênî û nebêjî lî welek. Dil me da destê perîzad, berî ez koçê bikim. Ko ji dest yara xwe dîtin derd û êşan min gelek. Her çi qas ez çûm û hatim rengê Dicle bêhedar. Min nedîn wek wê birindî, ne perî jî ne melek. Canê şêrîn hê ciwanî, jîn bi erzanî mede. Lew bi pîrî ketne laşêm, vaye îro şengelek. Pîremerdim ey evînê, min rêyek nûjen vekir. Ko ji xanî û cizîrî girtiye min meselek. Kî divêrê veherî, dê bi vî arî biçît. Ko di kaba min de bismar û di gerden min lelek. Destê hêvî min dirêj kir, sorgula hawîr kelem. Lew ciger min bû bixwîn, îro ji birhên tey çelek.